بله داویا هفته دوام دکه و جاریشی میوان و مجارک که تماشاوان نیجا بگومان گلک مهمه مسئله مجی و استخدام پیشی میوانی خوب بدم ناس کردن دوشان دکتر سباتین چلیک موسب خیراتی ج زانینگه ها وان 100. yılı ne olsa o branşavacı genel cerraha embejin luani hizmeti tabi begumane mesele sıhhati tendürüstiye pişti pandemiye hakikaten doktor me vazife ki pır mühim kirin pandemiye da yani şart mercin giranda habetin lev pandemi hediydi kim bu ne olsa Türkiye'ci dünyayıcı beli pandemi çok şükür xilaz bu di tam bejin ne xilaz bu le en azından şiddeti kim bu nahacı yani luaneci belki hafta ya dü hafta disa pandemi covid nahaştı bin emitani belenine çok şükür hem cihlas bin inşallah ciki deneci carki deneci tişteki akine be. Bu dernek ve hakikaten çünkü zor bu yani dünya embejin bu dünyayı و herkes mala xwe û tesireke pir giran kir em bêjin li ser sihetiya me li ser hayata me jiyana me. Pekî lêma Mustafa îro em ê behsa nexweşiyekê din bikin. Nexweşiya em bêjin kansera pêsîran ku jê re dibêjin pençeşêra pêsîran yani ya rastî tabii em dizanin navê nexweşî çi ye çinîne Libeli gelo ev nexweşî sebeba vê nexweşî çi ye ça em bêjin îro li Türkiye halê vê nexweşî çawa ye zêdeyekê me divê meseleyê de pir em bêjin evkê me tune agahiyê me tune em nizanin yani çi ye çinîne nexweşiya kansera pêsîran bi taybetî jî anha ku meriv îro lê binêre li Tirkiye çi ye em bêjin zêde an kê me من به پیشیا هر تشتی سری از خدمتکم سپاسی بکم جوارا جی خبرکاری TRT کردی و گازی مکر ورام نیوان کر جیبوی سپاس کم جوارا سروی کنیا پنچشیرا پسیرا جی تشتی زفگرینگ مهمه جیبوی جی ev mehaji mehajot mehji لتون دنیای اوکه پنچشیرا Pesira farkındalık aydı bejine. Ev mehe jiboyu eva tişteki giringe emsevi emi haberdim. Yani ev mehani le dünyaya herhalde faaliyetene, seminerene, konferansene derhak evi nexweşî de ku em bejine ev nexweşî çiye, çma çiye dibe li hemû dünyayı faaliyetin wahane. Tabii yani em hez dikin jimbira hişyar bin servi nexweşî bizan bin li Ali serhede o botane ya Doğu Güneydoğu livari zevnay nizan çateheca got nizanın vina xaşi nizanın jiboy eva mühim hem servi hem haberdin nam var ne sualate ev nexaşi li dünyayda yani dünyayda nexaşi ki en zafte xandın juanaya li nava merada akciğer zede akciğer kanseri le jina da ji pençeşira pesira zede enzafte xanne le mesela Amerika'yı o Avrupa'yı 8 jina yeki da meme kanseri te xuyandın. Rakam gelek zede nine ama usta yani. Gerek zede. Beli. 8 jinan yek kansera pesiran. Pesirat değil. Teşhis kirin ku saki akite hesap kirin mesela sed jina hatta hafte salibe nava ona da heşte hep meme ektube pençesira pesira teşhis hildide yani jiboy emdebejin bona bizan bin jin bizan bin jivi hişyar bin heşte yek. Peki yani Avrupa ve Amerika'yı rakam eve le Türkiye rakam ekle mi? Türkiye ji neziki diye le muçağımda noktane Sağlık Bakanlığı evke ona veriyor ona da salı neziki 20,000 pençesira pesira teşhis dibe. Teşhisa ve nefeşi tekirin yani salı 20,000 jin salı. Evcil rakam gelek. Beli. Gelike le Türkiye'ci roj broj zede dibe. Jiboyvi em debejin eva psikreki geliye. Yani tenduristiye ki geli sorune jiboy
tarama programı hem de bejin gerek peşe bizambın. Nahama mustemi çi tekirin, çi naykirin, tedaviye ke çava heye, teşhis çava çeydi be beguman. Emi ez bir pırsım li ez teşekkürine merak dikim. Beli. Ev nexweşî mesela em dikarin bêjin divê emrê da derdikeve. Yani ji bo em bêjin keçikên piçûk çê nabe piştê 30 salî, piştê 40 saliya wan derdikeve. Meriv dikare tiştek var. Meriv dikare tiştek sadece pêşewî ez sabêjim em dibêjin ku sadece hani jina da nayxa teşkilin mêra da. Mêra da jeye. Tabii. Peşê gerekem ew bêjin. Li Wanê mesela ez 10 sala Wanê me nêzîkî sê heb mêr ewka pêsîra, kansera pêsîra teşhis kiriye. Teşhis kiriye me ameliyat kiriye ez wana teqîb dikim niha. Mêra da jî tê xwendin. Peşê em ew bêjin. Yani eva ewka mesela jinanî jinanî ne pite. Belê. Ya jinanî ne ya mêra jî sed heb pençeşîra pêsîra da yek mêre ew bêjin. Ya ewka tu dibêjî emrê jina da en zev 5 salî ber 5 van sala da ewk dike em ça bêjin en zev tê xandî pîk dike û yaşê da. Lê nexweşê mesela 30 salî jî hene, 35 jî hene. Piştê heftê zevkêm dibe. Ji bo wî mesela piştê çila em dibêjin her jin salê carekî bira were manebe heta heftê salî. Yani piştî ku 40 saliya xwe temam kir heta heftê saliya xwe bila were kontrolê. Salê carekî bira were kontrolê. Gelo ev nexweşî di pêsîra me da heye an tune. Tune. Ve tiştekî hez dikim bêjim bir nekim ji wî belkî serî da bêjim başî jî ez ê evî bêjim. Eva tişta li memleket da zav ez dibînim ji bo hinekî jî meseleke ji bo me bijîşka em ji vî meselê jî hinekî sistemkarin. Çi ye ew mesele niha jin ji xwe şerm dikin. Û çaxa têne doktor da têne manê da em dibêjin hani kincê xwe derxe tê manê bî. Wisa yani dayikê me, xwişkê me, ewkê me wisa şerm dikin nikarin pîsîra xwe wekin. Ev nexweşî ye? Nexweşî belê ama ewke yani li bedena xwe ewka xwe nizane xwe mane nake ewka nizane şerm dike yani ji bedena xwe şerm dike eva zev mühim e. Yani ji bedena xwe şerm dike ji bo vê yekê naçe kontrolê jî belkî nexweşî pê ketiye em bêjin qe guh nade çünkü şerm dike. Ya ev nexweşî mühim e. Yani ji bo wî ez dibêjim serî da bêjim yê ku me guhdar dikin yê me ew dikin sêr dikin bira bizambin ev bedene meriv bedena xwe şerm nake. Yani li goştê xwe hestiyê xwe çavê xwe porê xwe bira xwe manekin herim kontrolê. Tabii ji xwe şerm nekin. Çamer yani merçiye bedena uçiye jin jî sakiye. Ewa ji bo wî ez hizkim jinara bêjim ewa tiştekî zav ewke ça bêjim baş nîne ji bo tenduristiyê bira ji bedena xwe ra barışık bin yani bira yani ku neçin kontrolê xwedê neke nexweşiyekî wiha jî pê hebe ev nexweşî dawiya wê nexwetî em zanin ku çi ye. Yani heta ku meriv bi wê nexweşiyê dikeve di dawiyê de jî gelek însan ji vê kanserê em bêjin. Her cûre kanser wisa ye em bêjin pençeşêr wisa ye heqeten. Yani mirin û nexweşiyeke pir giran e heqeten. Yani yani li pençesîra pêsîra zav jî dimirin lê tiştekî mişuye ku tu pêşiye da pê ferqî bizanbî tedaviye jî heye. Peki emi verin servê tedavî ki mamoste te emrê got yani dikîjan emrê da lazım e ku meriv hayjî hebe an jî derdkeve ev nexweşî bêguman teşhis çawa em bêjin dikin ku belê ev yani nexweşek hat çem we û belê hûn çi dikin ku belê ev êdî nexweşê pençeşê ra pêsîra teşhis çakî tê ew kirin em dibêjin sê tişt ewke mühim e ji vî da ya pêşî nexweşî ça dibêje şikayetê wî çi ye ew gereke doktor zevrin ewkin guhdar kin bêhêlin nexweşî wana xeber de besa xwe ke yani acele na kingê dest pê kir çakî bû
ku jin dibêje gilêk heye pîsîra me da eva mühim e. Li serê çişkê me da xûn tê eva tiştekî alarm işaretin ne? İşaretin. Alarm dibêjinê de bira vana önemli. Yani ji bo jina da jî pêşiya doktor da jî ew kataya ez hez dikim nîşanxim serxweda nîşanxim jin hemû gereke xwe manekin. Yê çakî manekin ez ê bêjim na. Belki televizyonda hani seyretkin ez ona bêjimê da. Mesela milê çepê yê xwe manekin bi destê rastê belki televizyon evalê me nîşan ez bira nîşanxim. Yê ser çişkê serê wî destê xwe sê tilya ya du tilyayê xwe me bêjin sê tilya yê akî girover erê ser pîsîra xwe kontrol kin. Ku tiştekî gilêk ya da tiştekî teze were destê wana da yê bî wî hişyar bin. Eva çiçik. Ya daha mühim bin pinçenk em dibêjin nizam koltuğatê pinçenk. Belê bin pinçek jî bira destê xwe lêxin. Ku her roj ya da heftê carekî wî çaxa diçin banyo serê xwe dişûn wî çaxê ku xwe manekin yê bi çeçikê pêsîra xwe yê bizanbin. Ser wî ji doktor ewil ewnê evî ferq. Yani evana dikarin pêşî pêşî bizanbin. Bizanbin. Yani teşhîsakî dest pê dike. Milê rastê jî bi destê çepê dîsa du tilî ya da sê tilî yê destê xwe girover ser pêsîra xwe yê destê xwe hinekî jî akî ew lêxin bin pênçînkê dîsa yê manekin. Belê eva bi desta ku bi xwe jî jin zaten dizanin tiştek eş gilê hebe yê wene doktor. Doktor jî ji vana yê pirske. Piştî wî radyolojik tahlîl dibêjine em yê wana bixazin ew çi ye? Ultrason û mamografî. Yani evana tahlîlê zû tên kirin, tahlîlê erzanin, nexweşa ra jî zerera wî tune jin niha hez nakin mamografî. Hinekî akî eşt ve uçağa mamografî tê kişandinê. Mamografî piştî emrê çilî yani bu çil ve piştî wî em dixazin salê carekî. Salê carekî ji bo zû bihisin tedaviya wî zû dest pêke. Yê wana bixazin piştî wan tahlîla ku tiştekî şüphelî tiştekî ew hebe biyopsî lazım dibe. Yani ji wî perçe ya ji wî pîsîrê gereken yani tiştekî girêkek hebe an jî em bêjin kitle ku jê ra dibêjin tiştek wisa hebe ji wê derê yê perçe were hene cara yani mesela ji memleketê Rojavayê nexweş bi gilê nayên. Çünkü zû pê dihisin gilê jî nayê destê wana. Li mamografiyê da tê xuyandinê. Dixwînî da meriv nikare yani doktor nikare. Dixwînî da maalesef tiştekî sakî niha tune hê. Dixwînê da em nizanin yani eva pençesîra heye tune heta niha tiştekî sakî teknolojî tune yani. Lê mamografî û ultrason hem rahat hem jî zû tê kirinê. Neticeyê wana meriv dikare em bêjin. Tabii. Piştî wî uçağa perçe hatta alîkirin. Ez ora jî tiştekî hez dikim bêjim niha jin dibêjin ku perçe were hildanê ya da ku kêr pîsîra te keve ew kanser be yê belav. Yê herecikî dinê. Fikrek wa heye hakikaten. Belê yani nexweşî me ji me ra dibêjin ji bo wî ez hez dikim hinekî evkî xeber dim. Ev tiştekî rast nîne. Eva hani dibêjin ya şehir efsanesi tiştekî sakî tune. Ku ew pençeşîr ew kanser zaten ku yayılmış bu be tu kêrlêxî jî lê nexî jî ewa zaten xilas bûye belê. Ku serî da be tu zû hişyar bî zû lêkî perçe we neyê hildanê tu nizanî ewa kanser ya da kanser nîne çiye gereke ew were hildanê. Ji wî bira netirsin yani. Netirsin ev mühim e hakikaten yani tu kêrlêxî belav dibe tiştek wiha ne rast e ev em bêjin lê zû ferqa zû em bêjin meriv ça em bêjin ferq bike eva hê destpêke nexweşiya destpêke an jî ev nexweşî êdî belav bûye hûn ça em bêjin vêyekê tespît dikin belavbûnê hûn ça tespît dikin an jî destpêk çi ye lê destpêkê da meriv lazim e çi bike gava ku belav û meriv çi bike belê em hez dikin nexweşî yani tune beke ku hebe jî
uçağa dest pekir em bizambın. Ku pençesira pesira dest peke seri dabe tedaviye zavr hatta. Yani jüy nexaşi xilaz dibin. Ev nexaşi dibe ver. Yani sa biraz zav netirsin. Ku seri dabe. Emeyi ça farkın. Meja ça got mamografi u meme ultrasonu. Pişti vici perçe halde heldane beji sonucavi kanser hat. Tamam. Pişti em tomografi dikşinin. Tomografi yani van 5 sale PET dibejne PET tahlili heye. Wî dikişinin tomografiye da mesela ji hestiyê kezebawi cigerayî cikîdinê serê mojiyê da her embejûî her vücudawî bedenewî tabii dena xudinê da kuda heye kuda tine niha emewî zafrin evreleme dibêjine zafrin zanin yani kîjan evredane emewî dikin zaten serî da anegorî tedavî dest pê dike ku serî da be seri dabe avantajca nexweş çi ye mamoste yani tıp em bêjin got seri dabe nexweşê kat û hê nû dest pê kiriye. Belê. Ew zav şansliye. Şansiye fekî tedaviyeke ça em. Tedaviye ça dike tabii perçe hatta hildanê piştî perçe hinek ew kanser çakî yani özellikle kanseri anegorî ku zav serî dabe kanser zav ew nebe ça bêjim agresif nebe ev rahat be cerrahi olarak ameliyat olarak emevi dedixin piştivi hene cara belki işin tedavisi dineda ya jî kemoterapi dibêjine kemoterapi hildi de ew nexaşî xilas dibe ku zav serî dabe ameliyat daha pêşî em dikin ku serî da nebe em bêjin çiye bin çengawî yani belav biye ura wî çaxê pêşî İlaç kemoterapi hildi de pişti kemoterapi ev hene cara seme hene cara çar meh devam dike kemoterapi pişti ev kanser jî piçuk dibe bine piçengawi jî hene cara enda dibe ama ev kemoterapi mamoste yani hakikaten nexweş oha behal dibe yani dike yani hatta amrê nexweşî gelek mühim nîne mesela insanı ihtiyar em bêjin xwe îxtiyare yani bedena nexweş nikare bi kemoterapî mücadele bike gava ku kemoterapî jî tê ser êja tam diçe yani dikeve êdî hakikaten. Ne nexweş zaten hez nakin kemoterapi hildin kemoterapi tabii em hani dibêjin yan etkî ew ku heye hinekî beden ra zerarî heye ancak ji zerarê zevtir ew ku heye faydavi heye belê. Yani ev tümöre, ev kansere kontrol dike, piçuk dike, piştüğü ameliyat dikin, idi tam tedaviye tam ev dibe, xilas dibe, tamam dibe. Naha beri kemoterapi daha gram bu, daha zede didane, dozu zav zede bu. Nexaş çate got kalın zaten servan kemoterapiye tam dikevin. Hine carajı yani vefat dikin. Uçağa kemoterapi eldidin. Naha sanine hem kemoterapi jî her roj degişti bin ilacê nû tên ew ser wî dozê wana jî kêm dikin niha belkî we jî bihîstiye ew dibêjine aqilî ilaç yani em dibêjine biyolojik ajan hedef yani tam diçe kanser tam ve hücre kanseri dibine lûrat ke zav zarar nade bedene dinê niha ona deketine peki li Türkiye niha ona belê ew ona hene ew ilacına lê zav paliye ji bo kamuoyu bo devletê zav paliye tabii yani zav paline ona bir rapora ew ilacana tên Türkiye'de jî heye nexaşî hildidin belê mi ça got ew ku pesîrinekî zêde be pêşî kemoterapi tamam piştî jî ameliyat zaten ez heskim ew jî bêjim yani pençesîra pesîra da tek yani yek doktor nikare tedavi ke mutlaka multidisipliner em dibêjine cerrah onkoloji radyoloji patoloji yani nezik çar branş tên cemhev dişwerin ser wî tedaviya belli dikin. Niha li zanîngeha me de jî sakiye her heftê carekî em kom dibin nexaşê pisîrê em wana top dikin em dibêjin eva evre eva eve anegorî tedaviya wî dibêjin. Peki mamoste dîsa nexweşê kat cem we û we jî wan
لێنێری ئەم بێژن ئولتراسۆن و مامۆگرافی ئەم بێژن تحلیلی دنی تەمام دەرکەتن و وە لێنێری و gelek belav bûye ji pêsîrê dest pê kiriye û belav bûye wê çaxê tedaviyek çawa ye yani belê wî çaxê zav tedavî tune malesef yani ew çaxa ku bela biye en zav şî kura bela dibe diçe gezeba reş qaraciyer û diçe hestiya da hene cara diçe mojî da ew nexweşê ku sakî be wî ewrê da be xêncî kemoterapî tu tişt em nikarin bike kemoterapi hildi de hine cara belki işin tedavisi em didne ona da wana ra ameliyat nabe yani fayda ameliyatı tüne bu beli çama gotani de bejin kerleket bela bu ev nexaşi sad bejin evona ne wana kut ameliyat ki beli tu zarar dedi wana da yani zaten serida ev pençeşir ev biyel vücude her deri belav biye tu ameliyat ki fayda nake beri belki ona ameliyat dikirin ji bo wî nava milletten hasa dibêjin yani ji vî mesela 5 sal awil teknolojiya hakî tune bû û çaxa dahat pêsîra wî da gilê ameliyat dikirin belki jî belav bûye diçû malê da mehek şunda wefat dikir digotin ha kêrlêket ji wî berê niha jî hêya ewa biharî heye hêsa dibêjin ew ser wî dewam dike lêsa nîne niha niha em dizanin û çaxa hat li kiderê da çi heye Ane gorî nexweşê ku çatê got sakî belav biye hatin ona ameliyat nabin. Zaten ona direkt içine kemoterapi. Peki mamoste yani dîsa nexweşekî em bêjin ku hat zû nû dest pê kiriye em bêjin pêsîra da nû dest pê kiriye ve ameliyat kir operasyon kir ew ê kitlê wê kanserê em bêjin jê derxist. İhtimala nexweşî a tekrarbûnî dîsa heye ne wisa yani em nikarin bawekê tibbî bêjin tamam me ameliyat kir û ji vê nexweşî xilas bû belê niha em ewî da dibêjin 5 sal 5 sal ji bo me ewke çabêjin referanse mühim e ku 5 heta 5 sala nüks nebû ew nekir tekrar nekir 5 sala zav düşük ihtimal heta 5 sala em wan nexweşiya zav ew çabêjim kontrol dikin berê de yani 6 maya da salê carekî em gazî dikin dibêjin din xwedî mesela pêsîra çepê da ketibe belkî ya rastê de jî dekeve ji bo wî em ewî teqîb dikin ew nüks yani nüks dibêjin em ew yani tekrar maalesef heye ji bo wî em wana teqîb dikin ew ne ku serî da ku teşhîsa wana zav serî da werekirin tekrar riskî zav düşük e wana ku yê belav biye mesela yani divê derê 5 sal mühim e heta 5 sala heke ku tekrarek çêne be piştî zor em bêjin bêguman gelek mi peki mamoste sebebek heye ya em dikarin bêjin yani ev nexweşî jivan sebeba da çê dibe spas dikim eva pirsgî zav mühim e nexweşê me jî dibêjin ez çima bûm yani me çima kanser bûm miçikir binayê me çi ye yani ez çima bûm yekî başka ne bû ez bûm niha kansera pisîra da en tiştê mühim çabêjim kalbûn e yani û çaxa tu emrê te zêde dibe tu nikarî evî ew kî kontrol kî yani tiştene tu dikarî kontrol kî tiştene tu nikarî kontrol ku tiştê em nikarin kontrol kirin kalbûn yani yaşlanma. Evci destemeden yine. Yani pişti mesela emçam eseri de got 5 1 salada kanser her türlü kanser yani zede dibe. Yani ya ki bir sali 15 sali da tine kanser yani emr risk ek faktörü. Ya dünya ku ev jinin zar nakin yani hamile naminin ya da dereng hamile diminin evji risk eke. Zav önemli. Ya mühim e. Yani hakikaten o ya mesela haya gelek kesa jivi tune yani. Ev insanın ku dereng embêjin. Dereng. Mesela memlekette me emji dizanın ku idi vakti zivacı her ku diçe oha direjdi. Yani beri 22 saliye da embêjin. Genç 15 saliye da jem embêjin zevcin. Leberi naha zanige xilas dikin, dikevin iş, kar dikin, işi wan çêdibe, CCP, amrê wan tê çilî hê nû dizewicin. Ev
Riske ji riske belli zaten jiboyu min peşi got mesela Amerika'yı u Avrupa'yı jine lewali dereng akutkin zevci be zarji dereng dinin jiboyu wana da hneki zedeye aneguri wana em şanslı hneki em daha baş daha jine me daha zu hamile diminin daha zevzar dinlediğini jiboyu ev mühime yani ku jinek dereng hamile be neze evkne be nezevce ev riske jiboyu ev kavi jiyana em dibijin jiyana rojavi yani batı tarz ev yaşama rojavi ev ji risk faktörüye yani kastat çiye mavse kastamın ev bejim hneke yuekim mesela ev bejim cigare o alkol evana risk faktörüne o stres o mesela çadbejin dereng razı hatta var hatta dereng bixebte stres juyi evana saate xarni wan beli xarni juyi eva yani jiyana ki rojavi eva risk faktörüye jibo yam naha le Türkiye hedi berbiyi diçe naha jine Türkiye dereng dizavcin idi aktibin zar hıznakın zavzar be eva risk faktörüye ya CMJ em zafız nakin le kadın doğumcu zafız dikin oral kontraseptif de bejne yani hormon bona ne bin hamile juan hormona ona jineki zararlıya em ona hıznakin evci risk faktörüye ya çaremin en mühim tiştek ez bejim le malbata mesela ciavi metavi khatiyavi kumeme yani kansera pesiriya be Viji risk artmıştı be. İhtimal yani. İhtimal bilindi be. Yani genetik hem bejnede. Ko aile jineki da metavi khatiyavi tişteki saki pençesira pesira hebe gereke evji zu despeke here mane be. Hem eva mesajı ki mühime. Hem evi bejin. Yadınızı hem de bejin erken yani zu akbe adet bibine. Amri küçük mesela evkbe menopoz o adet evana zamanı wana jî önemli. Yani ku bedena jina da östrojen hem de bejne ev hormona maruziyet ev ku zede be kansera pesira jî zede de be. Ya diş ev ku derva jî hormon hildedin hine cara bona adeta hine cara dereng aktibin menopoz dibin mesela 5 sali dibin paşi menopoz dikevne menopozu da ev riski hineki zedetke. Peki. Mamoste vaktime ciddi hediye diçe suale ki ez xazım ve ki bipirsim yani tafkas baskir sebep çiye teşhis çava em teşhis edikin o çava tedaviye ke çava dikin be guman gerek mühime lazım yani despeki xo bu muayene bike aynı olsa li yani gavaku merv li velati xodnere li Türkiye dinere bir Türkiye farkındalık dibejin haya mervje çenabe yani ev naxoşi gerek mühime hakikaten o her kudişe zede dibe o sebebe vanji te şeki bahs kir jibu ku millete me baştır hayawan jve naxoşi hebe haya herkesi jê hebe ev naxoşi çiye sebep çiye çinine mervça xwe teşhis dike xwe muayene dike hem zanîngehên me hem nexweşxaneyên me hem wezareta tenduristiyê wezareta sihetiye hem em bêjin saziyên me dezgehên me devlet û özel sektöre taybet faaliyetên wan xizmetên wan çi hene çi lazim e ku çi bêkirin ku belê em bizan bin nexweşiyeke wiha gerek mühim heye û bila haya herkesî jê çebibe. Belê. Yani zanînge de eva meha zaten meha cotmeye em mehekî ew meha hemû em servî gereke xeberdir. Zêde xeberdir. Gerek dernekenin gerek vakıfenin derheqî de heye li ewkê da jî li nexweşxanana da jî devlet hastanesi em bêjinê de ewk hene ji bo wî bölüm hene branş hene bira wana bizanbin o mesela ketem de bejne de kanser araştırma evkaya ketem heye her deri her ili her ilçeyi ketemeye dikarin her ne urada mamografiya xu bikşinin
و سروی هر نه کنترل دا تایبتی نخاشخانه تایبتی دا جی گوچ آقا دچین یه هنه genel cerrahiye mesela genel cerrahiye da ye muayene bin eva tarama programı kudu bejim tişti wa hene beli ez ev ketem eva bu bitaybeti ji bu herime bajarin meşerin me wana muşa bejin hakkari çünkü jin lüederi bu xana için kontrol naçın beli ama merft kare yani projeye ki vaha de despekirin an vezaret be an saziyek be an dezgah be vakıf be dernek be yani vaha İşte ki vaha proje ki vaha gelo hatiye kirin natiye kirin tekirin Türkiye'de heye le millet zam nizane mesele eve yani le memlekette çate gojin naçne naxaşkhani ev kişitine çabejim entel okur yazarlık yani zavtına jüvi hişyar nabın normalde mesela ev ketem de bejim ya da yazın ama sadece kansere kanseri tahlil tetkik dikin evji le ev keda hamu sağlık ocağı da jihene و هر نه وردا بیشتر بوم ماموگرافی بونا پسیر هاتن zaten pişti saliye her kesire evi dikişinin yani şikayet oyu hebetine be ev mamografi tek şandın zaten eyüko bugün sale careki zaf seri daji pe hişyardı ben yani ez naxaşı xud zanım gelek le pesire da detkeve mezin de be jççki mezin de be paşite naxaş xanda zaf derenkte bu yazdı sad hizdikim bejim le naxaşxana devleti naxaşxana özel daji le aile sağlık merkezi da le sağlık ocağı da hemu kada dikarın herin van tahlili migot dikarın bikin yani ava bepereyen bejim bepere yani herkes kare biçer tabi yani ev sağlık güvenci ona SGK ona hebe bepereye dikarın herin disajı hizdikim disayi bejim biraz xoj bedena xoj şemnekin ava tişteki şemtinine خو بخو معانه کن افزاف مهمه و چقدر دچنه دکتر داشی ام دبیجین مثلا پیسیرت هم معانه کن آکی پنجره کی وقت کن آد بیجه دنا خوب آکی نابه yani براج خوش شرم نکن بدن خوش شرم نکن ماموسته te bahse ketemikir jixeyni ve embejin lizaninge hal üniversite ya proje nuhane mesela van 100. yılı tine maalesef Türkiye'de ji aki o proje tudubeji taramat projesi mezun naykırne tine ki zore mehne baş hekimlik jikir waneda ejura rindizanım mesela luwane me heskin proje ki mezun bikin 5 sal em aktubin beser dixebtim paşi dibe le üniversitede hani ev hene branş hene le her bir tanıma mesela her deri le dev dore wane o ilçe gwenda da her tanıma tişteki aki maalesef tüneyen. Hatta naji nebiye. Le evke em çabijim ulusal programı da heye. Yani Sağlık Bakanlığı dibece eva ulusal programı da ya. Jimbra herin le ketemi da bikşin heye. Le zaningah da ev servi tüne. Yani bu hususi zaningah merkez avane lazım ku zaningah em zaningah tabi. Yani gelek zaningah üniversite men bejin fakültenin tıbbi hene. O branşa ve naxweşî jî bejin. Gelek zaningah me hene. Lazım ku li ser ve naxweşî jî hakikaten ev naxweşî jî ku deri dest pê dike. millet dest pê bike. Lazım ku proje jî hera we derê yani proje jî we derê dest pê bike em bejin. Projeyi sahibin. Bele em jî hez dikin hebe li Türkiye'de jî tu jî eva naykirine. Mesela ez da pêşî li Hacettepe bûm. Li Ankara'yê vira min ew kir. Ev tiştê gwere kirin hinekî yani ew lazım e kaynak lazım. Ew lazım ew jî li hê niha naykirine maalesef. Peki mamoste wextê me ji qediya gelek spas ji wanê heta vira û hatin ji bo me nexweşiyeke meseleyeke hakikaten gelek mühim e em bêjin û we jî balkişand ser vê meseleyê mala we ava doçent doktor Sabahattin Çelik ji bo hatina we jî ji bo axaftina we jî و balkişandına ve serve meseleyi. Spas dikim ve mevran mevan kir. Ez zavkê xweş bûm. İnşallah guhdarê me jî hinek tişt ji vê evkê hildane. Peki. Temaşevan êcem hatin dawiya programa xwe û mêvanê me jî behsa meseleyekê mühim kir hakikaten lê sibê dawiya heftê dîsa di aynî saeta xwe da Hem lisel peşberi ve benim hayası bedinin nav xêr û xweşê da roja xêr.